Arı. Em bê mehek za. Arı. Wexta za çi nav lê dikin? Berx. Berx. Arı. Hate salekî? Dibi kavir. Yani vaya dibi kavir. Ha yek salî re dibe Ay kavir. dibi kavir. Du salî Dibi vaya dibi berindir. berindir. Arı. Anjî hogeç. Te beran. Berindir an hogeç. Em niyer bibi mi? Nêr bê niha. Niyer. E, Dibi kavir mi? Saraki berxi. Erê. Saradi kavir niyeri. Erê. Saradi hogeç. Erê. Saradi maz. Maz. Maz 4 sal. Berx. Arı. Kavir. Kavir. Hogeç. Hogeç. Maz. Maz. Ah. Cepheftinde. Van nêr. Ha, vay niyeri. Em bê me be. Emi. E. Berxa mi. Erê. Yek salî berxi. Erê. 2 salî bû kavirê. Erê. 3 salî bû berindîrî. E. A dijî miya 4 salî. Mih yêdî. Miha 4 salî. Arê diranê wê êdî dibi yek. Şîre mîre diye de namî.